denge sıva fiyen, denge sıva vaya. Radyoya sıba şelale uzunca vereye. O ben ama meya gulistan azarokan. Em hevi dikin hunde meke faş mere bu bolinin. Rojeki jineke juan jmal ederke tuçu bazari. Gavaku jbazari ve geriya ditku sekalin resipi liber duvare male rumiştine o sohbet etkin. Dile jineke bu an şevti. Xoast o an daveti mala xabike uzgevan terbike. Çocuğa regot, hun her se kalji le devsa bave minin. O ez nerim ku hun her seji melulu birçine. De kerem bikin, em harim mali, nan yoha bukhun, o di saadi çi yoha vegerin. Yek juan pırsi got, keçamın, hefseri tel mali yanna. Jinki got, na ez beni, biskardın derke tuçu, belede evari vere mali. Kalo got, heke hefseri tel mal be, em davet ata kabul nekin. Jinki xatir juan xoast u çumala xoay. Bu evar hefser evi xat mali. Jinki jera mesele got. Jiber ku ne hatine mali merik peşi xemgin bu u ji hefsara xoara got. Hürmet, zuhara binere. Heke heji her se kal lüve dere bin juana bibeje. Hefseri mil mali. De kerem bikin ver. Jinki derke tuçu neri ku her se kal heji ber duvari rumiştine u daha xifin. Çocuğum vanu got, kerem bıkın, niye hafserim ilmale? Yeku duhaze, hunverin runen u tevde emşive bıkın. Disa, yek juan kalan rabu bersivajın ki dağı u got. Başa keçamın, lebeli em her sekal behevra naçın tüderi. Tiki cani jime daveti mali tiki. Binere, ev kal kul aliye mine rastey runiştiye, devlemen diye. Kale kul ali mine çepe runiştiye, serkeftine. Ez bu haji haskırınım. İcar dehere. Behefseri khoa bir şevre. Uje bu pırsa. Ubi beje. Ka ezi ki jan kali daveti mali bıkım. Tevde bir yar bidin. Upeyre vere. Jinik çu. Jihefseri khoa da got. Hefseri vi pır kefkaş bu got. Jiberko. Van mafe bir yari dana me. U gotine hujme her siyan ki jani hildi bijerin. Hunduzanın. Ez jî dibêjim em ê dewlemendî davetî mala xwe bikin da ku em jî dewlemend bibin. Serkeftin û hezkirin ji me re ne lazim e. Jinikê biryara hefserê xwe nepejirand û got: Serkeftin ji bo me çêtir e. Ez jî dibêjim divê em ê serkeftinê davetî malê bikin. Hê gotina jinikê di devê wê de bû, keçika wana biçûk tevlî nîqaşê bû, got: Dayê, bavo, heke ez bim bila hezkirin vere mala me. Ev ji bo me ji her tiştî bixêrtir e. Heke ev vere mala me dê hem kêf, şahî û hem jî hezkirin li mala me bibare. Jin û mêr li hev du dilêrin û peyra xwasteka keça xwe ya biçûk dipejirînin û jê re dibêjin. Bi rastî tu mafdarî keça min. Pêdiviya me hemûyan bi hezkirinê heye. Jinik bi lez çû cem her sê kalan ji wan re got: Mednabere xwe de biryar daye ku em ê hezkirinê davetî mala xwe bikin. Kêjan ji we hezkirin be, bila ew were mala me û bila yên din nivir bimînin. Her sê kal bi hevra rabûn, bersiva jinikê dan û gotin: Heke we dewlemendî ya jî serkeftin davetî mala xwe bikira, dê tenê yek ji me bihata mala we. Lê ji ber ku we hezkirin davetî mala xwe kiriye, em her sê jî dê bin. Jirke pırsî û got: Çima ji bo çi hezkirin? Kalan bi hevra bersiva wê dan û gotin: Hezkirin li ku be em her du jî li wirin û em tu car ji hezkirinê naqetin. Her sê kal li ser mirovên malbatê zivirîn û gotin: Sihata we xweş, ji ber ku hûn ji mirovan, ji ajalan û ji xwezayê hez dikin, hezkirin jî xwe li we digire.
ام هیویدارن کو از تجاری جوه نقطه او ایروجی ام هاتن داویا برنامه خواه حتی چیرو که کردن هنده مینن دخیرو خشیه ده.